Belê temaşevanên birêz li ser biryara PYDya vê dawiyê ya ku derheqê xwendekaran de derxistiye û standiye û daxistina dibistan û navendên xwendinê yên taybet li Rojavayê Kurdistanê vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Doktor Mihemed Reşîd siyasetmedar gotûbêj dikin li CD Arkê Mar amade ye li gel wî gotûbêj dikin vê mijarê. Doktor hevdema te baş be, spas ku tîro mêvanê me ye ji xwe te raportê guhdar kir. Li gel destpêkirina sala xwendinê ya nû PYD biryara daxistina dibistanên taybet li Rojavayê Kurdistanê standiye. Ev yek çi şoreşek tê kirin destpêkê? Bi heqîqet xweş ez tişkî bêjim weke pêşgotin yanî xwendin yanî nas zanistê dinyayê hemûkî mufekir, feylesûf me jî me elhamdulillah di wê qonaxê derbas bûne yanî xîtaba xwe gotina xwe dibêje mileta re miletê xwe taban û mileta bi tevî. Xwendin, xwendin, xwendin. Yani ew hesî li Ewropa xwendî bawer bike ewela goz dihat avaya weke bûbû şuarekî. Vêca xwendin taban muweceh ji kê re? Ji zarokê piçûk re heta digihên qonaxeke 18 salî ji xwe ew tesnîfa zaroka û mendala û ew qonax 5 salî bibûne sê salî, piştî şeş salî, piştî 12 salî, piştî wîna 15 salî, piştî 18 salî ew dibê balix. Piştî ew merheleke dîtir qonaxeke dir ew qonaxa zankoyê bi tebîetê hal. Em eleqê me jê tune lê ev were bûyera ku ku çêbûyî yanî gor nerînê min xetertir ji hemû tiştî ye. Ecyal in. Yanî hebûna mileta ye bi serahet yanî. Ev biryareke ne wilo hesanî ye gereke li ser neyê sekinandin. Kurd bi tevî. Yanî em li dîroka Kurda binarin, yanî weke pêşgotin bibûre. Miletê me Kurdî Sûrî bi taybet yanî dest bi wê xwendinê bi hêz ji sala 1960 em karin bêjin. Ew miletê me feqîr bû, erd tune bû, kêm bû. Ew feqîr bûn dixwestin ku zarê xwe bidin xwendin ji bo bibe weke mesder rizq. Belê doktor ji xwe niha Jiyana xwe yani xelkên Rojavayê Kurdistanê gelekî giringiyê didin xwendinê xwendina zarokên xwe. Yani ji ber çi PYD her sal her di destpêka salê de astengiyan, zehmetiyan ji xwendekaran biryarên wisa derdixe, mamosteyan desteser dike, astengiyan ji wan re dirûst dike. Helbet armancek wan ji vê yekê heye dixwazim ji te bizanibim. Mamoste PYD yani PKK hatî Vî Kurdistana Sûrî bi taybet tiştek di qafiyê wê de yî. Ev millet dibe ku bibe yanî tabiî wê. Ji ku dest pê dike? Rast e, alem kuştî, alem talan kirin, alem revandin, alem xistin zindanê, eziyet dan, dawet hat. Lê ew bi xwe dizanî yanî fikreke xebîs serê wê de yî. Şeytanî heta dibêjim. Xasen mesela zaroka yanî revandin û el hemû çik ev tiştekî yanî ragiyandin tê xuya kirin. Anha taban berî ana jî çend salekî berê xwe da mesela zaroka. Medreseyê Kurdî çêkirin bi aliyekî weke hestê netewî û xwendina zimanê Kurdî wa gerek em ser vê nayê jî bisekinim heqîqet yanî xwendina zimanê Kurdî Xeletî ji tevgera siyasî kurdî ye, ji tevgera kurd e, ji kurd e. Ji pêşî de heta ana. Ana pkk ew menheciya xwenî toranî anî dixwazin ku têxin qehfê miletê kurd e. Erê ji xwe armanca wê ji jinavbirina sîstemê xwendinê çi ye dixwazin bêrî ku piçikî yanî tarîxî em vegerin. Di 1923 de Tirkî, Osmanî bû, tîpê Erebî bû. Atatürk tîpêk Latînî danî. Li Tirkî çê bû. Li Sûrî çê bû. 1927 cimiya xwe xwe yedibûn çê bû. Kî ne? Ew Kurdî Tirkî ne. Malbata Bedirxan û êdî tirê serokê eşîra wana li Bihemdûnê ew mutemer çê kirin. Ana tevgera me nê siyasî wê her niwerin wela tarîxeke me heye a netewî, qewmî. Bi hemtûnê evane malik li Kurda xera kirin. Baş e çi li Kurdistana Iraqê heyî got tîpê xwe nekirin latînî. Çi rewşenbîr û çi zanistî Baş em dixwazin vegerin armanca PYD'ê ji vê biryarê. Ne min got yanî tiştek bê bingeh wan nabe ku mirov Ji wê perwerdeyê û xwendinê. Ji bona vê perwerde yanî wek got ew. Eziyet û zerara gihaşt Kurda, em ê dest hemû kî biqerin. Çi meselê aborî, çi civakî, çi însanî, çi hemû. Anha mesela perwerde. Nimûne min bêjin zanko çêkin li Efrîn û ana û ana zankoya Rojava. Zanin bê zanko çi lazim e? Her zanko kêmayî şeş, heft yan heta deh kolêj hene, kuliye. Çend kuliye wa hene? Ana ez li wir însankî mamosteyê zanko me, kuliya qanûn. Dizanî em çend mamoste ne? 93 15 profesor, 25 dektor, sih Magister hemû taximê tedrîsî li wa zankoyê wa çend hene dektor? Baş birêz. Yani yani ev haya Baş birêz. Münaqeşetê nabe. Baş malbatên xwendekaran li Rojavayê Kurdistanê rijdin li ser rêbazên rejîmê ji ber ku dan pêdan kiriye mu'teref bê mu'teref bê li ser asta navdewletî. Lê ê PYD îdeolojkirî ne. Lewma berê zarokê xwe didin dibistanên rejîmê. Yanî bandor, tesîra rêbaza PYD'ê ya îdeolojkirî li ser civakê, li ser xelkê Rojavayê Kurdistanê, li ser xwendekaran çi ye? Mamosta yanî bera wilo bi rastî bêjin, wechen lî weceh. Mesela PKK ne mesela xwendinê ye. Meseleke rêke menhecî ev milet dibe ku derkeve miletekî nezan, nexwendevan. De baş e ana zarok. Yanî ev ê ku dewlata çê dikin û ev mesela boriya darî çê yanî bandora wê heye li ser wan a. Û her medresê xwe alem naçin hinek diçin û hinek naçin hinek bi zorî hinek ne bi zorî. Evaya wê qonaxina derbas bin bine zarok bi tebîeta xwe min gotiye û esnafê xwe nî heta 18 salî tabiî malbata xwe yî. Bav û dê perwerdebûne. Perdewin ne xwedin tenê yî. Lê beşek ji wan Perdebûnê xwend mesela xwendinê. Ev mesela xwendinê divê ku di mejiyê Kurda derxin. Ji ber xwendin ilmê, seqafetê, însaniyetê, îctîmaê, meîşe hemû şit e. Evana dixwazin ku bi gav gav hingav hingav pêşî ji dest pê bikin li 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 ew mendar yan ew talib yan jî ew çikana ji bin ji bandora bavê xwe derkevin. Bi tebîeta zaroka ê xwendevan Tebîeteke wînî fetrî heyî û xerîzî heyî. Naxwaze here. Meselen ille zextek lê were, heqê bavê wan daye bi zorî wan çêne. Yanî tu dibêje armanca wê Armanca wê derxistina nifşekî nezan e li Rojavayê Kurdistanê. Mamoste ev mesela wê ne ku mesela xwendinê têyî. Biner partîka Marksî bû, bidayeta PKK wextê ku çêbû heta aneka jî dixwazin ku pêwendiyê di nav malbata bişkênin. Ev nezeriya Marks e. Berî hemî tiştî. Malbatê ji hev bixe. Malbata ji hev dibixe ne malbatekê tenê ji kê. Wextê ku ana malbat ji hev dixistine, eşîrtî û meşîrtî û niza çûna. Jevxistina civakê qezat e. Vê ci ana ew di hundirê malbatê dixwazin ku vê vê pêwendiyê bişkênin. Pêwendiyê çilo bişkênin weke mesela zaroka direvînin û mesela wan û feqîrtî û zarok dişixulin û dişixulin. Ewana hemû jî em derê tarif bikin meselê aborî û meselê civakî wana. Lê mesela xwendinê yek Yanî li tê bîra min, min dixwend, min digot ez bakalorya bistênim ez ê bim wekîl muelim. Tumuhatê min seqfê tumuhatê me. Ê de baş e. Wextê ku vê xwendina aneka PKK wê bixwînin. Ne dibi muelim, ne dibi muhendis, ne dibi dektor, ne dibi zîraa, ne dibi recil emal. Ev hemû jî tune ne. Musteqbelê wê tune. Îtîrafî nakin. Çi rejîm? Armanca jinavbirina sîstema xwendinê Rojavayê Kurdistanê û jixistina civaka Kurdî ye. Esasen sîstema xwendinê li cem wa tune. Mecmûeke hemecî ne. Dixwazin ku vê hemeciya xwe yanî bi qesda me bi kurtî dixwazin komelgeh yanî mujteme bikin esker, eskerî. Weke weke Pol Pot. Pol Pot yek milyon nîv kuştin heta ku ew miletê xwe kir esker. Belê zor spas. Spas xweştir yanî bi heqet babet gelekî fireh e. Belê zor spas ji bo Doktor Mihemed Reşîd siyasetmedar îro tu mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim. Zor spas.